Şer. Eferê Gêsî vegeriyabû bi aliyê cerd û bereqên xwe ve çûbû. Ketibû paş girê ku bi hev re kişiyabûn ser û pêş çavên wenda bibû. Çi kiribû û çi nekiribû Dewrêşê Evdî ji biryara wî venegerandibû. Bi ser de serê xwe dabû şikestin û dikira biba sebeba hevdu kuştina herdu birayan. Bi dilekî şikestî û bi xemgînî diçû. Li dû vegera Eferê Gêsî Dewrêş û Seedî jî dabûn rê û vegeriyabûn cem hevalên xwe. Rewş ji Dewrêş re xuya bû, mirin li pêş çavên wî bû. Her kesî zanîbû ku wî çavên xwe mirinê nedikuşt, nedikuta. Ferqek hatibû dixwest bi siwaran re peyva bike û ji wan re got, Gelî hevalan, siwarê ku em li cem bûn Eferê Gêsî serokê Gêsan bû, cerdo bireqê Tirkên Gêsan di paş van gira de ne. Dixwazim carek din bînim bîra we, îro mirin gelekî nêzîkî me gişan bûye. Kesê dixwaze vegere bila vegere. Naxwazim kes ji we bibêje kurê Evdiyê Milhim li erda beriyê li ser me serdariyê dike. Ez kesekî ji we mecbûr nakim. Hûn bi kêfa xwe ne. Hûn kî diherin herin, kes ji we nemîne jî ez ê bi tenê serê xwe dakevim cerd û bêreqê Tirk û Gêsan. Her du zaroyên Misto Firin hatin li hember wî sekinîn û biryara mezin jê re biryara mezin jê re gotin, Dewrêş, birawo tu dilê me dihêlî. Heta niha kê dîtiye, kê bihîstiye ku riha me ji meydana şer reviyaye. Mirina bi mêranî ji me re dawet e. Êdî şer ji me ve xuya dibe, mahîna nuh em ê çawa rabin ji meydana şer birevin. Me her du bira li dû xwe dergistiyên xwe, Beyza Hemo, Heyva li Çarden û Fatima Helo Sincar Xezala li çolan hiştiye. Heyê van rojana defê dawetên me bihatana kutan, lê niha ji devla dêvla şahiyên şînî, ji devla perde kesk û sor, zer perda reş bi ser konin de berdane. Derd û bêreq wan wan e li pêş çavên me ne. Tu çawa ji me re dibêjî hûn dikarin vegerin û herin. Ma tu nizanî ku xelk û alem ew ê bibêjin heger vana pir mêr bûna hevalê xwe li meydana şer nedihiştin û nedireviyan. Bravo em her du bira li ser navê xwe dibêjin em bi hev re hatine erda beriyê bi serê xwe vegera me tune ye. Em ê bi te re pêsîrê xwe bidin pêsîrê Hecerd û Bêreqê Gêsû Tirkan. Bila em tê de serê xwe deynin diyarê qebr û qebrê û axa goran. Çêtir e ku em bi salan bi vê şermê bijîn. Wexta ku ji her du zaroyê Mistoyê Ferhan, Ferhên birayê mezin man peyvan kir Çiloyê Îzûlê bi çavên şil serê xwe rakir û got, Dewrêş birawo, guhê xwe veke û li min guhdar bike. Ma qey nayê bîra te, xweha min Gulfîdan hatibû li dîwana mêran li hember paşayê milan ji te re gotibû divê tu seba xatirê guliyê min ê mor Kekê min dane danexê erdê beriyê. Te ew kor poşman vegerand hêla herema û jina heremê û jinan. Û duduyan qîza paşayê milan li hember ewqas mirovan seba xatirê her pênc xweyên min ar û heyaya rûyê xwe danî alîk aliyekî li hemberî te sekinî û ji te re got çiloyî zolî zilamekî xerîb û surgun e. Xwarziyê me milan e. Pênc xweyên mi wî henin giştik hatine wextê we xwe dayîna mêran. Divê tu seba xatirê wan her pênc xweyan kekê gozelê li mal vegerînî. Te rêceya wê jî qebûl nekir ya sisiyan berî niha me Seadûn bira şand hinda te hat li hemberê te sekinî mesela min û bi hevalên ji te re got. Te dîsa qebûl nekir. Ji vê saetê û pê ve min jî vegera min tune ye. Ez ê îro di kêleka te de sînga xwe bidim cerd û bêreqê gês û tirkan, heger ku min serê xwe danî diyarê qebrê wexa goran, bila her pênc xwe di pey min re ji xelkê re bibine xizb û talan. Na ku me lêxist cerd û bêreqê gês û tirkan şikiyan, bila ya dilê dilan dilan de bimîne heta ku em vegerin li mal û xwediyan. Dewrêş li wan guhdar dikir lê deng ji xwe nedanî. Ne tiştek jî her du zaroyên Mistoyê Ferheng re got, ne bersiva da Çiloyê Îzolî. Li pey wan her du zaroyên Emer Axayê Şerqî Yûsif Bozan jî fikra xwe kirin yek Yûsif peyîv û jê re Dewrêş re got, Dewrêş, birawo weke valên û jî gotin, te îro dilê me şand, çawa Vê gavê tu ji me re ji me re tiştekî wisa dibêjî. Tu dikî îro lekekê li dawa me xînî. Heta ku em hebin em ê di binê barê eyba vê lekeyê de. Bieciqin, va roja sisiya ye ku me xwe berdaye erda beriyê û em li van çolan digerin. Her tiştek û wextê wê heye. Me jî wexta rêcê, rêcayê, rêca ji te kir û rêca me qebûl ne, te, te rêca me qebûl nekir. Qey haya te ji te tune ye? Bê tu çi dibêjî? Em te li vira bihêlin, em ê bi çi rûyî vegerin û herin? Na birawo, bila, bila bi mirina me be lê ne bi ne bi wê şermê be. Piştî Ûsif îcar Saedûn bira peyivî û got, Birawo ez li hemberî te sekinîm, min ji te re rica kir, te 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 got, kes li pêş çavê min xuyanî nabe, ji xeynî xîza paşayê milan ez kesekî û tiştekî nabînim. Cerd û bereqê gêsan û tirkan vaya ji min ve xuya dibin. Tu radibî ji me re ji me re ji ji me egîtan re vê galgalê dikî. Ez ê îro çawa li vira li erda vê berriyê di vê dema ku dike şer biqewime te de te bi tenê berdim û vegerim herim. Ez ê çawa li rûyê de dê û bavê xwe binerim. Bi çi rûyê rûyî ez ê derkevim nav xelkê û ji xwe re bibêjim ez zilam im. Ez ê çawa li bejn û bala bedewan binerim, dilê xwe xweş bikim û li hember wan bi çavên zilaman li xwe binerim. Heger mirin hebe ez ê îro ez ê jî îro di kêleka te de serê xwe bidim diyarê qebrê û axa goran, veger li min jî tune ye. Heger 12 siwaran qerarê xwe kirin yek û berê xwe dan aliyê Tirk û Gêsan, bi hev re hatin xwe gihandin serê girê Etşanê, Tirk û Gêsî jî li jêrî gir bûn. Hêza ku ji 3700 siwarî pêk dihat li pêşiya wan sekinî bû, wana ji ser gir li wan dinerî, didîtin ne pişt ne pêşî heye ne talî heye. 3700 siwar in. Dewrêşê Evdî li hember wan û hevalan çûn û çûn çû û hat. Li hevalên xwe vegeriya bang kir û got, Pirano, li min guhdar bikin, hemîn kes ji we ji we li mal û xwediyan venegeriyan. Em îro li vira birayê hev in. Em ê vê gavê serê ser 13 siwar jî ji ji dê û bav ji dê û bavekî ne. Birano hûn dibînin cerd û bêreqê gês giran vaya li hemberî me xuyanî dibin. Qawet û hêzeka mezin û giran e. Ew ê şerekî giran û mezin di navbera me û wan de biqewime. Bala xwe bidinê çar Bêreq in. Ew ê bêreqa wan han ku hûn dibînin. Ya serî ew e Çilê Îbrahîm kekê Eyşa Paşayê Tirk Tirkan e. Ew serdarê kal û extiyaran. Ev bereqa dudiyana Kosey Veys e, Egîtê Deman, Serdarê Dîz Diz û Rêberê Çolan e. Ev bereqa sisiyan Eyûbê Mistefa, Kekê Coza Cozan, Serdarê. Eyûbê Mistefa Keyê Cozan serdarê xortan e. Ew beraqa çaran Eferê Gêsî serdarê Gêsan e. Hezer siwarê delilan di binê destê wî de ne. Pêncê qîzê serdaran li paş wan xuyanî dibin. Dengê min tê vegişan. Em ê dakevin cerd û bêreqê giran. Em ê qasî saetekê di nav nava ceng de bimînin. Dû re em ê vegerin werin derkevin serê vî girî. Em ê li vira bêhna xwe berdin û em ê binirin. Hela bê ka kî ji me sax e kî mirî ye. Pêşiya gotiyan ji pir ji piran pir ji hindikan hindik hindik dere. Hêviyan me hêviya me ji Xwedê em cerd û beraqê wan bişkînin em sax û silamet li xwediyan vegerin. Wexta ku Dewrêş wisa digot û hîn di ber hevalan re diçû û dihat derbekê bala xwe daye ku e şirqînî bi Se'dûn ket û kumêta reş xwe ji binê vî çeng kir û berê xwe da bereqê Tirk û Gêsan û kete nav wan. Bi êrişa Se'dûn re ji nav Tirk û Gêsan deng lîrelîla bilind bû. Bi qurînê hurpoçiyan dinya rabû ser lingan. Se'dûn ket nav wan wek gurê sibatê ku di çele de bêkeve nav keriyê miyan li nav wan çû û hat. Ew ji hev belav dikirin, nedihişt ew çavên xwe vekin. Nêzîkî nêzîkiyê dibû ew diavêtin ser simê hespan û pelê wan ji dara jiyanê diqetan. Her du zaroyê Emer Axayê Şerqî jî li pey wî xwe berdan nav cerd û. Beraqê giran li dû wan koma hevalan gişan xwe berdan nav cerd û beraqê. Li hember wan 3700 siwar in. Wana jî egît in û egît diherin egîtan. Dewrêş nare kesî, nare kesî dihere çilî biram. Hevalên wî jî her jî her yek dihere egîtekî. Qirarê saetekê di nav cerd û bereqê de man. Dema Dewrêşê Evdî ji nav cerd û bereqê derket, hat xwe avêt ser girê Eşanê û sekinî heval ji yek yek bi yek nav cerd û bereqê derketin, hat li dora wî kom bûn. Dewrêş bala xwe dayê ku di nav wan de du tune ne got, Birano! Divên ulê serê min nekin gazin. Uloman, aqil di serê min de nemaye. Ez bala xwe didim koma ve hevalan cotekî ji we kêm e. Min pê dernexist hêla hela ji min re bibêjin ew kî ne û li kî derê mane. Wê çaxê Bozanê Emer Axeyê Şerqî berê xwe daye û got, Dewrêş birawo, wan hevalên me yên her du zaroyên Mistoyê Ferhên in, Ubêd û Ferhên ji me kêm in. Herduyan jî destkiriyê xwe li pey xwe hiştine, ne ji cerd û bereqê bûye ne ji mal û cîranan def û xwetin dihetin kutan herdu li pey çavên me ketine berê Ubêd li nav koma dijminê qeyd qey biratiye zor e çetin e Humînî û Ferhem ket xwe li bira veda eferê gêsî belav dibe bang li siwarê dililan kir siwarên delilan li dora herdu birayan kom bûn wê çaxê me herdu birayên nav hev dan û sînga xwe da singên dijminan. Me dijmin ji ser meyt û cenazeyên wan re kir û me ew pişt peşt ajotin. Li vegerê em çûn ser wan, me bala xwe daye ebey hebayên xwe bi ser xwe de dikişandine û serê xwe avêtine xwe giran. Me pozê riman kutba bêrîkên wan, me destmalên ku yedîgarin destkiriye wan bi nûş derxistin. Dibê ku em li mal û vexediyan vegerin, wê destkiriye wan werin pêşiya me. Em ê destmala çeng bikin ser wan. Û bila biavêjin binê sindoqan, bila ji xwe re bikin sebra dilan, dewrêş bira û xweş zanîbû ve gave ku bêedî kesekî nema li mal xwediyan.